Serokê Ferensa tekez kir ku hêzên Ferensa ji Iraqê û Sûriyê ve nakişin, ji ber rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê hîna nehatiye jinavbirin û metirsiyên DAIŞ'ê bi dawî nehatiye. Di gotarekê de Emmanuel Macron Serokê Ferensa li pêşiya fermandarên leşkerî li bajarê Toulouse yê Ferensî ragihand, heta weke niha hêzên Ferensî li Sûriye û Iraqê rûbirûbûyê çekdarên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê dibin û şer li dijî wê rêxistinê berdewam e. Serokê Ferensa derbarê teqîna roja Çarşema borî ku li bajarê Minbicê hate encamdan ragihand ku ev teqîna ku li bajarê Minbicê hate encamdan ku di encama wê de bi dehan welatî bûne qurbanî belgeyek e ku hîna metirsiya rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li dar e. Her wiha Emmanuel Macron Serokê Ferensa ragihand ku herî kêm bo dema salekê hêzên Ferensî ji Iraqê û Sûriyê ve nakişin û dema ku Ferensa piştrast bû ku rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê û metirsiyên wê hatine jinavbirin, wê demê Ferensa wê vekişana hêzên xwe gotobêj bike. Ev gotinên Emmanuel Macron Serokê Ferensa piştî du rojan ji teqîna bajarê Minbicê tên û ev kiryara terorîstî bû sedem ku Ferensa careke din hizirê li demê vekişana hêzên xwe ji Sûriye û Iraqê bike. Beriya niha Serokê Ferensa rexne li biryara Donald Trump Serokê Emerîka ya taybet bi vekişana hêzên Emerîkî ji Sûriyê girt û dilgiraniya xwe ji biryara Donald Trump nîşan da. Herwiha Wezîra Berevaniya Ferensa Florence Parly di yekem roja sala nû de li pêşiya serbazên Ferensî li Urdunê tekez kir ku hêzên Ferensî ji Sûriyê ve nakişin heta ku rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê bi yekcarî were jinavbirin.